Bêner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê bername civat taybet e bi destkeftên Kurdan di şoreşa Sûriyê de ew jî piştî derbasbûna 10 salan ji şoreşê. Em mijar wê gel her yek ji Birêz Abdulbasit Hemo endamê Polîtbûroya PDKS, Birêz Hewas Egîd endamê Serkirdayetiya Tevgera Çeksaziya Kurd li Sûriyê û li gel Birêz Elî Şêxo Serokê Şaxê Hewlêrê Yekîtiya Nivîskarên Kurd were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja her pirsiyarka we hebe hûn karin arasteyê mêvanê bername civat bikin bi rêya hiştina komêntan ve ku bi niha awayekî rastrast ser ekranê arkê tê pexşkirin. Ez ê mijarê ji Mamoste Abdulbasit dest pê bikim. Mamoste Abdulbasit pazdehê heyva sê 10 sal bi ser şoreşê derbas bûn kete sala xwe ya yazdehê de. Di va 10 sala de derbas bûn niha Kurd di wê şoreşê de çi ne, rola wa çi ye? Ew rola ku Kurd pê rabûn piştî derbasbûna 10 salan ketiye çi qonaxekê de? Beriya her tiştî rêz û silav ji bo wê mêvanê te Hewas Kaka Elî Şêxo ji bo te jî û bo arkê tevayî. Silav ji bo giyanê şehîdê Kurd û Kurdistan tevayî û çi kesên azadîxwaz şoreşa Sûrî û aştîxwaz li Sûriyeyê û dinyayê tevayî. Helbet wek te got yanî 10 sal li ser qonaxa şoreşa Sûrî Bi rastî krîzeke ku hejmara her û 10 salê wê weke şerê cîhanê yekem û di duwa derbas bû. Bi rastî gelekî dirêj kir li gorî bihara ku dest pê bû ji welatê Ereba ku ji Tûnis dest pê bû mixabin Sûriye hat sekinandin hat rawestan. Lê wek me Kurd Firseteke baş û dîrokî bû ji bo me Kurda. Ji ber ku Kurd dema ku salê 57 de tevgera siyasî Kurd hate ragihandin, tiştekî bi dest nexist ew çerçewa Herêma Kurdistana Sûriyeyê de dengê Kurda li wir dima yanî car cara li Şamê dihat bihîstin lê dema şoreşa Sûrî gelê Kurd tevayî wek firset ji xwe re dît û rabû ser piya digel xelkê Sûrî ji ber ku zilm û zoriyeke rejîma Be'es bi sala bû ser Kurda, Kurd dît weke firsetekê li hemberî vê rejîmê û guhê rixandin û mafê Kurda ê ku xebat dikirin 53 salî cê re ku dest bixin. Bi rastî destpêka wê aştiyane dest pê bû. Miletê Kurd rola xwe tê de lîst yanî belkî xort û ciwanên Kurd wî çaxî dan pêşiya partî û rêxistinê Kurdî ji ber ku hinekî xwendina xorta germtir bû ji ya partî û rêxistin. Partî û rêxistin hinekî bi hezer li meselê dimeyzandin. Lê dengê Kurda li hemû herêm û bajarê Kurdistana li Sûrî tevayî û heta ku yek ji wan rojê azadî hate darixistin. Yanî miletê Kurd xwe xiste şirîkê vî welatî û guhertina me Sûrî guhertina Kurda ye jî guhertina rejîmekê bi taybet firsete ji bo Kurda. Dirêj kir yanî ew ax şerê yanî berxwedana aştiyane û derket ku bi rastî ku roz nîzam bê rixwendin bi dom nekir û destwerdan kete rewşê de û ji ber ku şerekî leşkerî hat danîn taybet destên welatên herêmî û navnetewî navdewletî destwerdan xistine krîza Sûrî de û krîza Sûrî bû krîzeke meztirîn ser asta Sûrî. Bi rastî heta niha Kurd wek deng, wek helwest, wek hebûn bêguman rola wê baş heye. Yanî miletê dinyayê, miletê cîhanê, miletê herêmê, miletê Sûrî tevayî bihîstin ku Kurd miletek e, ser xaka xwe ye, xwedî netew e, bi sala xebat kiriye. Lê gelo heta niha qezenc kiriye, qezenc kiriye, prose hîna berdewam û xelas nebûye. Lê di heman demê de jî alîkî dî de jî yanî Kurd xisirîne. Yani îro ne bes Kurd tenê xisirîne. Yani xelkê Sûrî tevayî hatiye qelen û wêrankirin, talankirin, kuştin, herêmê wên hatin dagirkirin, demografiyet. Yani îro Kurd bêhtir mileteke, neteweke, guhertina wî û helanina wî ne weke miletê êdî tir e yani. Ji ber êdî tir dema wekî lê meyzenê muhafazek Der'a bê guhertin ti tesîrê nake ne weke Humus wan e. Lê Kurd û dema ji xaka xwe derkevin, erdê xwe derkevin, bêguman guhertina wî û derxistina wî gelekî zehmet e ji ber ku miletekî li ser xaka xwe hê mafê xwe, heqê xwe nesaniye. Lê ereb dîsa jî dema hinek derkevin hinek bimînin dîsa ereb xaka wê wek wê dimînî. Em kar bêjin ku rol rol gelekî qels û lawaz bo mamoste Abdulbasit. Jî ez naxwazim dirêj bikim ji ber mêvanê te dî jî firsatê em bidin ev min xwest yanî bi kurtayî her tiştek başbûna wê jî heye û nebaşbûna wê jî heye. Bêguman di dinyayê tevî de di hemû prosa de. Niha Kurd, em karin bêjin rola we gelekî ji navbera berê û niha de qels bûa, ne weke berê ye, lawaz bûa? Yanî qelemê wê baş Kurda danîne lê di warê navdewletî û ragihandinê û dinya yanî Kurd baş dengê we hatiye danîn di prosa siyasî dewrî de, di di ser maseyê dewrî de yanî gelek cara Kurd bûne şirîkê gelek tiştan. Yanî xelk dizanin miletek heye. Lê gelo ew destxistina mafê te yê çawa? Helbet hinekî hê dirêj e û pêk nehatiye ew tiştê ku em dixwazin. Lê wek deng, wek hebûn her kes dizanê. Lê mafê te û heqê te tê çawa stênê? Bêguman ewana vêca esbab in û şîrovekirineke dî heye. Helbet xisar jî heye. Zehmetî hene. Azadî bê qele nabe. Baş e mamoste Abdulbasit. Mamoste Elî, zibê me cem te. Beriya ku şoreş dema ku dest pê kir, tevaya şirovekarên Kurd dibêjin rola Kurdeke girîng tê de de yanî gihişte ew wê derecê wê astê ku rejêma Esed bi xwe dûv Kurda şiya tevgera Kurdî ku bi çi rengî li gel wa rêk bikeve Kurda em bêjin tehîd bike ji şoreşê yanî Kurd razî nebûn û tevlî îtîlafê bûn rola we girîng bû. Niha ew rol ketiye heta çi radeyekê maye rola girîng û weke ku tê gotin qels bûye gelekî jî lawaz bûye rola we. Sedemên wê lawazbûnê çi ne yanî ji nezaniya Kurda ye ku nizanine siyasetê bikin yan jî destêwerdana têweledî navdewletî ev bandor li rola Kurda kir. Gişkî silav bo her du mêvanê te Mamoste Abdulbasit û Mamoste Hewas û bînerên hêjiya hemiyan. Gelek spas. Di 57an de wextê ku Kurd wekî partî hatine ragihandin wekû siyaset. Em gihîştine astekê yanî ewlehiya Sûrî gihîştibû qenaetekê ku Kurd xwedî maf in û di hundirê xwe de ew qenaeta bi wan re çêdibû lê wana erkê xwe ew dikir yanî erkê li ser milê xwe pêk dianîn wekî yanî peyayê ewlehiyê. Em vê xweşik gihîştinêkê. Dijberiya Sûrî di wê çaxê de piştî 2003yan jî ew qenaetê ku bi peyê em ewlehî re çê bibûn qenaet bi wan re çê nebûbûn. Ji ber çi? Ji ber me nikanibû xwe bi vê dijberî naskirin bida. Ev piştî 2003. Piştî 2003 derfet çêbû me karibiya xwe bi wana naskirin bida. Lê wextê em derbasî 2011 bibin ku ev xelek ji hemû kesê Sûrî re hate vekirin wekî şoreşekê dest pê kir. Di şoreşê de her kesek kaxezê xwe pêşî hevalê xwe dike û bernamejê xwe jî pêşî hevalê xwe dike dibê ê min ev bernamejê min ji bo vê şoreşê Kurdan çi bûn? Ez dixwazim bi vî bernamejê vî programê xwe bi vê projeyê ez berdewam bikim di vê şoreşê de. Kaxezê Kurdan di şoreşê de mamoste. Kaxezê Kurda di warê wanî ê rêxistinî bû bîtir, tiştnî ê dîrokî hebûn ku li ser hatibûne avakirin. Ev keda wan e ji 57an de hetanî 2011an û heps û zîndan û lêdan û dengê Kurdan. Ev ya gelekî tiştekî balkêş bû heta wê demê lê wextê ku mecal derfet ji wan re çêbû 2011 de ne li wa asta hane ku di hasta xwastin wekî şoreş berdewam bibe bizava Kurdî. Bizava Kurdî destpêkê de wextê ku Meclis Wetanî hate avakirin gelekî alem kêfxweş bû ku Lêvegereke kurdî çêbû, maleke kurdî çêbû û bi rastî projeyekî mezin bû wekî berlemanekî katî bû, wekî berlemanekî wextî bû di wê çaxê de. Me bi gelekî bi çavekî bilind lê dinêrî ku ro bi ro wê pêş keve, ro bi ro wê xelkê gişkî hembêz bike. Piştî derbasbûna deh salan mamosta ji şoreşê. Ku em bi kurtî bibêjin em yanî em bi qasî salekê jî me tiştek ava nekiriye. Yanî ev ezmûnê di deh salê hanî ku borî em îro temaşe bikin me ti sûd lê wernegirtiye. Yanî wek tu bêjî. Ne bes muktesebat nînin destkeft, tenê sûd jî wernegirtine. Na na sûd jî wernegirtine. Sala yekemîn, sala yekemîn karekî dirist dibû. Sala duyemîn ro bi ro, gav bi gav bi şûnda çûn. Îro karekî wextane dikin, karekî wekû normal dikin yanî tu karî hanî balkêş nîne. Ez dibêjim ji ezmûnê jî sûd negirtine, ne bes destkeftî nîne. Em ê bêne destkefta mamoste. Mamoste Hewas, Tevgera Kurdî weke mamoste Elî da xuyakirin ku ne di wê asta pêwîst de bû heta ku bikaribe li gel şoreşê xwe biguncêne û bikaribe destkeftan ji bo Kurdan bi dest ve bêne. Berê ku em behsa wê bikin li gel pêşveçûnên navdewletî jî yanî Wa destêwerdana navdewletî wa çi bandor li Kurdan kir ku rola wan bi vî awayî ha lawaz bibe. Piştî wê me derbasî destkeftan bir, dixwazim îdî hûn ji min bijimêrin kerem ka. Dem baş silav rêz ji mamosta Abdulbasit û mamosta Elî re û ji we û karmendê we re kak Zinar. Ez destpêkê ji navnîşana vê civatê yanî em hinekî dest pê bikin. Wextê em dibêjin Ka çi muktesebatê Kurd li hundirê vê şoreşê de 10 sala çêbûye, bêguman em hemû, ez dibêjim xalek heye gerek e em ser muttefiq bin, ewil tiştê em ser muttefiq em danin û em bêjimêrin. Pirsa Kurdî li hundirê Sûrî de em hemû wek partiyên siyasî, wek nerîna siyasî giştî rêxistinê civaka sivîl dibînin parçek ji pirsa siyasî a Sûrî giştî ye. Bêguman yanî çareserkirin ji yekî re nîne bê yekî dî. Em dibînin hevgirtinek hevdû ve girêda. Ji ber wê yekê ez dibêjim bi giştî vê em bêjin 10 sal şoreşa Sûrî çi pêk anî, dû re em werin bêjin li hundirê wê de Kurd çi pêk anî. Baweriyê min de wê hinekî rastir bê. Em bên bêjmêrin, ji xwe hûn dizanin baweriyê min de serhildana 2004 û hinek axaftinê nav devê her du mamosta re hatin, mesela hebûna tevgera siyasî Kurdî ji 57 heta niha de, tevgera siyasî Kurdî baweriyê min de ji 57 heta niha tu carna şoreşekî dikê tu mafa cî bikê û carna şoreşekî dikê tu çawanê xwe biparêzê û xwe bihêlê. Ji 57 heta baweriyê min de 2014 şoreşa partiyên siyasî Kurdî çawa hebûna Kurd li hundirê Sûrî de neyê tunekirin û hebûna Kurd biparêzê. Û gumana min de ew hat parastin ji ber karî ziman biparêzê, karî kultur biparêzê, karî her tiştê xwe biparêzê û ev yek tiştên sereke ne vê em danin ber xwe. Em werin destpêka 2030 xalek belkî mamoste Elî anî ziman mesela têkilî bi civaka Sûrî. Tevgera siyasî Kurdî ya yekê bû têkilî bi civaka Sûrî wextê vebûn çêbû. Yanî rêxistinên civaka sivîl hebûna tevgerê siyasî a Kurdî li hundirê wê de bûn. Lîcan Mujtema Medenî mamoste Elî ez dibêjim mamoste Abdulbasit jî baş zanê hereka siyasî Kurd nav de bû. Hekhat û ragihandina Şamê Îlan Dîmeşq wextê hat ragihandin tevgera siyasî ya Kurdî nav de bû. Lê bêguman evê şoreşê em werin bêjmêrin gelek tiştê rastî anîn li ber çava. Yek rejîmekî dehê sala zilm û zoriyê û sitemkariyê dike û dibêje ev desthilat parastina nabêna dikevana de mejiyê netewperest ê erebî dike, parastina elmaniyê dike, parastina milet dike, parastina zamçi dike, beşê dî ê şirîkê me li hundirê welat de ê ereb ê ji xeynî wa gumana min de rastîkî ji wa re hat li halê û mebest jê delîl jî 2004 kes şirîkê me yê serhildana 2004 nebû lê 2011 tevayî xelkê Sûrî destpêkê de şoreşa aştiyane ê derketin axaftina azadî li cehda de digotin yekî nexwe nediwêrî têkiliyê bi yekî Kurd re bike xwepêşandan bi navê azadî derketin. Îzen ew ew me jî hat şikênandin. Ez behsa piştî derbasbûna 10 salan dikim Kurdan ha çi bi dest êxist yanî pirsa herî girîng ez weke Kurdekî Sûrî ez xwe dipirsim ez xwe dipirsim ka tevgera min a siyasî di vê şoreşê de me çi bi dest êxistiye pirsa min a sereke ew e. Ez êjmêrim yanî ez dibêjim ev yek jê a bingeha civakê te hişt bingeha civatê ew rejîma hebûna Kurd qebûl nekir û inkar kir û mejiyê inkarê li cem hebû, hat xelkê Sûrî miletek li hundirê vî de vî welatî de he, şirîk e, xwedî xak e, xwedî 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 maf e. Ew milet. Daxwazek wî heye û şirîk e bi min re, ez ew wek hev in. Ne, ne metirsîk e. Vê ez ew pev re ji vê meselê xilas. Baweriyê min de ev serketinek e û û dirêjayîk ya xebata tevgera siyasî ya kurdî ye. Vê em wê dan ber çavê xwe ji bîr nekin û bi taybet mesela serhildana Qamişlo. A di wê û a sereke baweriyê min de em bêjin desthilata Sûrî 2011 heta niha tenê em dikarin behsa danûstandinên siyasî bikin. Hereka siyasî a kurdî di peymanê wê ê zelal hene em wek Encûmanên Niştîmanî Kurdî em dikarin taybet bêjin. Peymanek wê siyasî li beşek ji opozisyonê re heye ew xal tê de jimartî ne mesela wek dibêje Sûriya, Sûriyak pirreng, piralî, baweriya distûra Sûrî a pêşerojê, mafê netewî ê Kurd gor mewasîqên navdewletî werê, ziman û kulturên Kurdî ê resmî ne, mesela taybetmendiya deverên Kurdî, ev wesaqê siyasî ê opozisyona siyasî re. Desteya danûstandinê Encûmana Niştîmanî Kurdî karî bi serê xwe li hundirê desteya danûstandinê û hemû civatên Cinêv ê li deh neh civat ê Cinêv ê danûstandinê bi giştî çêbûn, pênc cewle ê distûrê çêbûn, hemû qonaxa de Encûmana Niştîmanî hazir û beyana Riyad a di do a heft laş li hundirê wê de Pênc xalên sereke ê siyasî mesela kurdî ve girêdayî baweriyê min de tevgera siyasî kurdî karî cîcî bikê û ew ya bingehe li danûstandina de niha li ser mesela nivîsandina distûra pêşeroj. Li aliyê dî de bêguman zehmetiyê wê hene. Em werin heftiya tecriba Kurdistana Iraqê wek nimûne em dan pêşiya xwe. Hek îtîfaqiya Azarê neba baweriyê min de niha fîdraliya Kurdistanê wê neba. Ji ber wê yekê tevgera siyasî û karê siyasî karekî ser tê avakirin. Hek em bêjin wela ev kar, ev dîkoment, ev kaxez, ev wesîqê hene, ew wê bibin bingeh tu siba pêşerojê li ser ava bikê. Lê tu bêjê wela îro çi heye li ser rewşa Sûrî giştî? Rewşa Sûrî giştî baweriyê min de hek em werin, zehmetî jî hene, bê em wa zehmetiya jî bê. Birçîbûn çêbûwe, guhertina dîmografî çêbûwe, destwerdanên navdewletî, pênc hêzên navdewletî li hundirê wê de, grûpên cida cida ji hemû Renga wekî dibêje peyda bûne li hundirê Sûrî de penaberî çêbûwe, ev hemû jî rast e û hemû jî zehmetî û astengî ne. Lê çareserkirina wê baweriya min de wek nerîna me wek tevgera siyasî a têkiliyê me yek rojê bi civaka navdewletî timamî re qut nebûwe, qediya kurdî ji qediyek ji mejî û sîstemekî, rejîmekî Digotine îro bûye qediyek navdewletî li nav civaka navdewletî de tê munaqeşekirin û çareserkirin ji pirsa Sûrî re wê nebê bê çareserkirin ji pirsa Kurdî re a em dibînin çareserkirina siyasî. Baş e mamoste Hewas. Mamoste Ebdulbasit dixwazim tu jî ji aliyê xwe ve ronahiyê bixê ser we destkeftên ku tevgera siyasî bi destê xistine di şoreşê de. 40 ser erdê. Ji rûyê siyasî ve mamoste Hewas hijmartin dê dema ku tiştek ser erdê nebe. Yanî ew tiştê siyasî ku hatine behskirin jî wê çi demekî bikevine ser erdê bibine rastiyek ku Kurd pê şad bibin. Belê kak Zinar, bi rastî mamoste Hewas baş ronî kir. Yanî dema mirov siyasetê dike, dema her tiştê dilê mirov dixwaze mirov nagihê. Yan du belgeyê herî girîng in ji divê 2011 heta 2021 deh sala miletê Kurd taybet encûmana Kurdî yanî hemû çareseriya siyasî civînê gun ji bonî çareseriya siyasî Sûrî amade ye wek laş wek wek Kurd yanî du belgeyê gerî giring e û herî muhim e yanî rastî jî evana wek dîrokê pêşerojê wê bê bingeh ji bonî danûstandinê wek Kurd wek miletek wek heqê wî Ew jî ku Meclisa Kurdî ne di wara de be, belkî ew belge jî nebe. Rast e belkî li ber çavê hineka belge ne biçûçik in, na ne wilo ye. Ne weke ku tê dîtin û gotin wek şaria Kurdî ya jî propaganda ku dibê. Bi rastî ew sîqa di navbera Meclisa Kurdî Îtîlafê gelekî baş e û hêja ye û Heyet Tefawûd ya Riyadê, Kongra Riyadê yanî ez û Mamosta Hewas her du lê hazir bûn. Bi rastî ew gelekî giring in ku Kurd Yanî îtîmadê ser bikin û pêşa şirîkê xwe yê pêşerojê eno em me emza kiriye bi hev re. Digel mesela gerên destûrî yanî îro ew hebûna Kurda tê de çareseriya siyasî herî giring ya ku pêpelûka çareseriyê ye, mifta çareseriyê ye. Dema ku di destûrê tişta qezenc bikê li ser erdê tê tiştê dî bikê. Lê di alî dî ti de li ser erdê rast e. Yanî îro em hinekî di tişta de baş xisirîne, kurdê me qelen daniye, penaber bûne. Lê esbabê penaberiyê û xirabûnê yanî ne xelkê Sûrî tevayî. Hinek ji hene ji nav mala kurdî jî ew. Yekrêzî sernexistin û hiştin ku Kurd bûne weke bazara ecindêtê xeyrî xwe. Yanî ew tiştekî dê bê babetek dîtir yanî. Lê heta niha di warê siyasî de Kurd xwendina encûmena Kurdî, danûstandina encûmena Kurdî wek waqeekî siyasî, wek laşê siyasî bi rastî xwendina wê ji ewil de bû yanî. Kurd 50 salî danûstandin û nîdal dikirin ji bo Beşar Esed û Hafiz Esed û Hizba Be'es Ti gav bi ser Kurda de nehat. Bil'eks demografiya Kurda jî hat meşandin. Te'rîb çêbû. Te'rîb hatiye danîn zimanê Kurdî. Ji 57 ve mamoste Abdulbasit dema ku tevgera siyasî xebat li dijî rijêmê kiriye û te bi xwe jî mamoste Abdulbasit jî got te got serkeft di parastina Kurda de weke netew weke ziman ew nake. Ew di wir de serket û demografî jî dihate guhertin. Lê 2000 û piştî 2011 wê şoreşa Sûriyê yanî qurbaniyên Kurda dema 50 salî de gelek kêmtir bûn ji qurbaniyên deh salî bi hûrî. Wilo bû kek zina waqiyê ji ber miletê Kurd şerê Şamê nedikirin. Yanî hikûmdariya Şamê nedixwest, mafê xwe Kurd dixwestin. Xeter li ser rejîmê nedişekilandin. Kurd bi hikûmdariya Şamê nedifikirîn. Ha Kurd şirîk in di avakirina Sûriye de. Sûriye ava bê divê em cihê me weke miletê dû habe yanî. Wî çaxê Kurd hiqûq siyasî û seqafî îctîmaî dixwest. Gel wê de jî rejîma Be'es erdê Kurda hat standin, zimanê Kurdî qedexe bû, Kurd fesil dibûn, xebatkarê Kurd hatine girtin. Kurd wê awayê ku bi gavine zêde çûba wê rejîm çawa ku weke serhildana dozê Azarê Bahir Esed û tehdîdatê Mahir Esed û çavê Be'es gelekî ser Kurda dijwar bû dema ku Kurd zêde çûba Wê baş Kurd êşan va û xirabtir kiribana. Lê Kurd xeter nedişekilandin ser rejîma Şamê. Ji ber vê yekê jî yanî heta xeter jî nedişekiland. Yanî gund û bajarê Kurda tarîb bû navê wa yanî camîata de ecnebî nav zimanê yanî ew heta tarî merhela tarî 250 hezar Kurd nifûsa wa qebûl nedikir rejîm. Tabii tiştî mafkî mirovatî yanî Qanûna dewlê qebûl nake ku piştî pênc salan insan nebîne muwatinê wî welatî. Di rejîma Be'es ti gav ser Kurda de nayê. Lê xebata siyasî ya tevgera siyasî Kurd bêguman ji hê şehnazî ye bi xeddin nezer. Yanî ew tefahumat yan jî ew nerînê siyasî ne yek bû bes hedefeke wa ye netewî û welatek hebû, miletek hebû xebata xwe dixwest bi aştiyane bike. Lê halê piştî 2011 û 2015 yanî ew rewşa leşkerî ku li ser erdê çêbû, Kurd qurbaniyên mezin danî û ecindatê dewlî eqlîmî bi rastî çavê xwe berdan Sûriye û Kurd bûne wek metirsiyekê li ba hineka û Kurd jî sebeb bûn ku ew metirsî zêde kirin û destwerdanên zêde çêbûn ku Kurd bûn qurbaniya ecindatê siyasetê ne xizmeta Kurdî Sûrî. Baş e mamoste Abdulbasit. Mamoste. Di vir de niha deh salî bi hûrî de qurbe destkeftên ku Kurda bi destê xistine weke Mamoste Abdulbasit Tijmar şer ser astê navdewletî, Komîteya Destûrî ew îtîfaqetê ku hatine kirin nesê wesîqê di navga navbera we de li hember de qurbanî jî dane. Navbera destkeft û qurbanî ye kîja ji we bêhtir e yanî ew destkeft li gorî wa qurbaniyê ku hatine dan? Em vegerine tiştnê di berî vê gotinê. Yanî wextê ku em dibêjin Ereb jî ji ezmûna xwe di sûd wernegirtin û Ereb jî pêş neketin, ême em bîtir sazkar bûn wekî xelkê Kurd ku bi partiyê me bi rastî kar dikirin û hebs û zîndan û û veşartin û ew Kurd di çavê Ereban de ku hemû yek deng bûn. Di çavê siyasetmedarê Ereban û partiyê Ereban de. Ereb ne li ne ser hev dibû, partiyê Ereban tune bûn. Tê bîra min dihatine Reqayê ême me yek partiyê sed kes hazir dikir û semînerek çêdibû. Wana heft partiyan ko kom dibûn nikanbû pênce kes li bajarê Reqayê bajarê wan nikanbû kom bikira. Baş e. Koça di a duwem di 2011 de wextê ku digotin em azadiyê dixwazin. Tu azadî dixwazî projeya te ji bo pêşeroja vê azadiyê çi ye? Çi proje destê wana de bû? Yanî yesqut Beşar û û em hurrî dixwazin ê û û dawî piştî di isqatê Beşar ka çi cem te heye? Çi bername ji bo te heye û ji bo hevalê te heye wekî Kurd yanî ez ez ji bo Ereban dibêjim. Yanî Ereban çi bername ji pêşî wane hebû û çi ji bername ji bo Kurdan hebû? Di demê di şoreşê dest pê kir, partiyê me ro bi ro nêzikê hevdu bûn, partiyê hanî qels bihêz bûn. Yanî ez wekî ezmûn dibêjim. Ê me di Hizba Yeketî li Reqayê belkî yek endam jî nemabû. Di şeş mehan de 150 endamê me çêbû. Bi piştî 2011an. Ro bi ro royê partiya çêbû jimarê partiyan bûne sed kesî. Yanî wek rêxistin jî em li ser hevdû neman. Kurdê me jî xortê me gişk jî derketine derva nema kesek vedigerê. Xelkê me gişt bûne. Zêdebûna partiyên Kurdî yek ji destkeftan bû. Ew ji destkefta ku demokratiya zêde bû. Çawa hesab dikin yanî ev ê xwe ji xelkê re diyar dibû. Xelk dûrî partiyan ket, partî zêde bûn jimar bûne sed, xort gişt derketine derva, şar'a ku Kurdî ji hevdû bela bû, PYD hinek kirine bin çengê xwe, hinek jî bi welatan ketin û bûne penaber. Ka wek te gotî em di her dilayê ê tirazî kin. Ka kîjan di destkeftine? Gelo ev şermeza şerpezebûna Kurdan wekî xort û wekî penaber û wekî partî kîjan alî mêzînê dadikeve? Kîjan alî tirazî qurbanî destkeft niha Kurda qurbanî jî dane şoreşê de destkeftê jî dane mamoste. Ev destkeft gorî wa qurbanî ku dihatine dan? Gelekî em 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 xesar in, em gelekî bi xesar in, em gelekî bi şûnda ne. Wekû sazî em bi şûnda ne, wekû milet em bi şûnda ne, wekî xort em bi şûnda ne, eve xorta wên hal camiatan biyana, wekî bername jî em bi şûnda ne. Yanî ka bernamejê bi bizava kurdî çi ye? Bernamejê bizava kurdî ro bi roj bo yekbûna bizava kurdî kar dikirin. Îro kes ji bo yekbûna bizava kurdî kar nake û dizanî ezmanê me jî nêzîk e. Yanî ji vir heta salekê wê gelek guhartin di hindir Sûriyê de çêbibin ka me çi amade kirî ji bo vê guhartinê. Mamoste Hewas, te hejmartin destkeftên Kurdan ser astê tevgerê, ser astê siyasî. Baş, ew destkeft em ê bihejmarin alîkî deyn. Kurda sê bajar ji dest dane ne destê wa dine ev yek. Ya duê rêja Kurda niha Rojavayê Kurdistanê ti ji Efrînê bigire heta Dêrikê li gorî ku tê ragihandin ti amareke deqîq û rasteqîne nîne bes li gorî ku tê ragihandin bi we kêmtir seh sedî yanî ti ji Dêrikê bigire heta Efrînê her çende Efrîn û Girê Spî û Serêkanî ye û wa hesêb neke û ketine aliyê bin destê grûpên çekdar û Tirkiye de. Ew încazat, ew muktesebati ku tu behs dikî li ser erdê sibe ku bibe çareseriyek çê bibe û rewşa kurdî, parçeyên kurda, navçeyên kurdî bi vî awayî parçe bin û pertewaze bin jev û dûr bin jev, yanî çi sûdekê tê ji we muncezata bistênî. Her ziyan bi ziyan bêhtir nagihê me. Kak Zinar, Bê guman yanî wek min destpêkê got, xweşî û nexweşiyê wê hene û astengî wê hene. Ez destpêkê de behsa mesela siyasî dikim. Dîsanê ez wek kesekî siyasî li aliyê siyasî de ez li ber û meselê û nêzîkî meselê dibim. Hûn hemû dizanin rewşa Sûrî bi giştî îro bi we yanî bi hemdê me ne bi hemdê me, bi kêfa me ne bi kêfa me biryarên navdewletî derheqê wê de derketine. Ev biryarên navdewletî yek ji tiştên sereke ê biryarên navdewletî û biryara 2254 bi taybet ser sekinê, mesela pêkanîna piştî avakirina distûrekî, pêkanîna wek dibêjê bingehekî aram bê alî xelkê Sûrî timam şirîk bin hilbijartina pêşerojê a Sûrî de a bikarê wek dibêjê xelk li deverê xwe de bi aramî bijê bê mêlîşyat û desthildanên wek destwerdanên leşkerî ê îro em timamî Sûrî de dibînin. Guhortina dîmografî a dibê deverê Kurdî de taybet hûn dizanin helwesta me jê çi ye lê li Sûrî giştî de biryarên biryarên navdewletî tekîdê ser dike guhortinê dîmografî ê dibin li hundirê Sûrî de timam nayên qebûlkirin. Ez dixwazim yanî hek em muqarinê bikin ji berî 2011 piştî 2011 bi gumana min de em hinekî xwe şaş dikin. Ez ê ez ê nimûne bêjim. Bi hezaran li Şam û li Deraa û li Helebê û li Hemayê û Latiqiyê bi taybet li Şamê û Helebê haratên muxalefata ê hebûn tenê penaberê Kurd ê bê hewî bûn, ê bê nasname bûn, ê ji xwendina xwe hatin dûrxistin, ê ji her tiştê xwe hatin dûrxistin, tenê li wa dera penaber bûn wekî dibêje rojane xwe mûçê xwe ê rojane peyda bike û bikarê zarokê xwe xwedî bikin. Penaberîk bi rengekî dî hebû. Eynî wextê de wê tarîb li herêm û devera kurdî çêbû, dest hatibû danîn ser mal û milkê xelkê. Lê îro baweriyê min de ew penaberiya çêbî, îro xelkekî me tevlî tiştekî ne normal e, ne tebîî ye. Em hemû vê kar berde bikin ser mesela vegera. Eksî a xelkê li hundirê devera we û şirîk bin devera we de lê bi gumana min kêmayî ê derketine îro em em rojane serkeftinên serkeftinên xelkê xwe dibînin. Çi li Herêma Kurdistanê ê ê wekî dibêjê li warê xwendinê de ser dikevê, çi li ê li warê kar de ser dikevê, çi li Ewropa xelkê çûne li hemû mecala de bi taybet karek mezin mesela xwendinê de dibê û xelkê me zarokê we wekî dibêje guhdanek dê xelkê dê xwendinê. Siba ev xelk wê vegerin vê şirîk bin bi avakirina vî welatî de. Lê wek min got pêşiyê de vê bingeha siyasî bê bibin hemû. Niha garantiya ve nake. Xelk sibe tu çi garantiyê didê xelkê niha zarokî li Ewropa li Almanya li Yekîtiya Ewropayê vegerê beşdariyê di avakirinê de bike. Garantî çi ye sibe Amerîka ku navçeya Kurdî niha tişta mayî distê ku Kurd em bêjin Di bin hejmûna Amerîkayê de ye. Garantî çi ye ku Amerîka sibe weke çawa glopa kesk ji bo Efrînê pê xist û Serêkaniyê û Girê Spî dîsa glopa kesk pê nexê bije kerem kin derbas bin. Yanî Amerîka xwe ji navçeyê bikişêne rijêm li alîkî ye, Rûsya li alîkî ye, Tirkiye li alîkî ye. Yanî her di bin metirsiyê de ye û ziyan û qurbanî ne. Kak Zinar, A tu dibêjê ew meselek tektîk ye. Tektîkî ye berjewendiyê welata ê li hevdû cuda dikin. Ji xwe hek em werin ser bisekinin yek ji tiştê Îdara mesela şoreşa Sûrî û wed'ê Sûrî tê kirin, sedem hinek ji van welata berjewendiyê xwe derx bînin, ew berjewendiyê gereke piştî çareserkirina siyasî têkete destê we de, niha ji berî çareserkirina siyasî xistine dest xwe de û ji ber wê yekê nema gelkî lez in wek miletê Sûrî mesela çareserkirina siyasî. A ez dibêjim tiştekî cuda ye. Ez dibêjim çareserkirina siyasî hinek şert û mercê wê hene. Biryarên navdewletî hene. Çareserkirina siyasî ne Emêrkî li wê dê dimînin, yanî wextê hat û çareserkirina siyasî a gor biryarê navdewletî û ne Tirk li wê dê dimînin û ne Rûs li wê dê dimînin û ne Îranî li wê dê dimînin. Bêguman hinek şert û mercê wa bi hev ve girê bidin li ser hinek asta de wê wê wek Dibêje wek berjewendiyatê Sûrî bêguman wê şixul ser bê. Ew berlemana Sûrî a pêşerojê wek dibêje wê biryarê ser bidê wê kar bike. Lê bingeha aram çêbê. Dibêjim gelek welata û tim nimûna gelekî rehet bi nisbetî me taybet wek Kurd em nimûna Kurdistana Iraqê dibêjin. Çend cara penaberî li hundirê Kurdistana Iraqê de çêbû. Çend cara fermanî li serê hineka jê sê cara malê wa xirab bû. Lê wextê hat û bingehek hat peydakirin Ew bingeh desthilatek çêbû, distûrek hat danîn, wê distûrê de ma her yekî mafê xwe li hundirê wê de dîtit, nizba bêhtir êş xelkê hatin Kurdistan ava kirin, ne pêşmerge bû ji ber pêşmerge şervan bû, xelkê xwedî şehadat û pospor bû hatin ev ev Kurdistan ava kirin. Yek ji civatê cenabê serok re tê bîra min xweş got, got me me ew kesên ji berê ê rêvebiriya dibistana dikir got me got wa ji ciyê xwe derbas nebin ê me şixulê me pêşmerge bû. Ê we vê hûn dersa bidin wekî dibêje xelkê fêrî bikin û bimînin ser karê xwe, ê kehrebê vê ew bimînê ser kehreba xwe, ê avê vê ew bimînê ser ava xwe. Her karmendekî vê cihê xwe de kar bike. Bi gumana min de ew bingeh li ser mistewa Sûrî seranser û bêguman ev rengên cida cida ê ne ê ne şer'î Hebûna va grûpên çekdar ê cuda cuda deverê kurdî de tu nema dibînê û û û yanî sê çar tişt bûne sedem xelk penaber bûne. Ew sedem wextê tu nebin nebin, tu nebibin û bingeha aram bê peydakirin bi gumana min de ew jî emeliya siyasî re tê wê xelk bêguman veger. Baş. Mamoste Abdulbasit berê xwe bidime cem te. Li gorî ku tê gotin niha Kurdên Rojavayê Kurdistanê ew ê ku dibêjin şoreşê dê herî ziyan danî qurbanî danî Kurd e. Îdî tiştek bi navê doza Kurdî yan ku Kurdistana Sûriyê ne zelal e ango nîne ji ber helwesta Amerîkî li hemberî ne zelal e. Rûsya her dem û demekê Amerîka tometbar dike dirustkirina kiyanekî Kurdî. Amerîka bi eşkere dibêje ti proja me ji bo avakirina kiyanekî Kurdî nîne. Aliyekî dî Kurd sê bajar ji dest dane. Rêkeftinên ku hatine kirin ser erdê. Her dawîn rêkeftin ya Qesedê û Tirkiye û Rûsya ku heta 32 kîlometr Qesedê vegerê wê vekişê paş ji sinûr ji mafê Tirkiye û Rûsya dewriyên hevbeş. Yanî rewşa niha Rojavayê Kurdistanê bêhtir qurbanî ye. Ew çareseriya ku were kirin gelo wê bi çi rengî mafê Kurdan ber çav bigire çi li ser astê navdewletî bê. Muarada Sûrî yanî Ku sibe çareserî çêbê helwesta wê ji qediya kurdî çi ye? Kurd weke dibêjin me bes bi tenê qurbanî dane heta niha destkeftek ser erdê ku min zanibin kurd in mafê me hatiye çespandin nîne. Kek Zinar yanî mirov hinekî realîst be yanî îro qurbanî hemû kesî daniye yanî her kes ser girî miriye xwe digirî rast e. Kurda qurbanî daniye bêguman yanî yanî em bêjin nebêjin yanî Kurd em wek mewqeê ciyosiyasî di wextekî di rewşek gelekî cograsiyasî zehmet de ne bêguman yanî em sîraa me bi Zihniyeteke ku bi sala Be'es perwerde kiriye xelkê qebûl nakin. Rayên axir tê de zû zû qebûl nakin. Ya di dua jî dewletên sînorê me bêguman tirsa we heye ku Kurd bibine statû ku sibe Kurd rola we hebe ku bandorê li Bakur jî bike. Ewana rastiyek e. Ya di dua di nav Kurda de jî destwerdana Kurdî ku mala Kurdî têk ve dibe. Ewana jî ya hiştiye ku Kurd hevdu negirin, ku Kurd karin xwe biparêzin di vê her du aliya de yanî. Kurd tenê ne di behreke tena xwe de ne yan jî di azmanekî de bêguman di cîran ne bi rastî gelekî zehmetiyê wê hene. Wek mamosta Hewaz gotî yanî tevlo ev qurbanî û çîst dema krîza siyasî Sûrî siyasî bê danîn Bêguman yanî ew şerê leşkerî nemînê û destûreke Sûriye bê avakirin yanî Kurd wê cihê wa hebê û ew xeyal û gotinê ku me digot yanî Kurd in wela em ê tenê heqê xwe bistênin û heta pênc sala jî Kurd teqrîben hiyad sekinîn û û herêmên Erebe û Deraa û Heleb û wêran dibûn yanî Kurd hinekî wilo li ser xeyrî xwe wilo zêde nedigiriyan divê em rast bêjin yanî lê îro Ew kuştin û talankirin li hemû deriya ye. Yanî sebebê ku îro qelenê ku hinekî medanî ye, bawer im sebebê siyasetê çewt ya ku berê Kurda dane dijminatiyekê, Kurd ne qadirî wê dijminiyê bû. Yanî ne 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 li gorî wê dijminatiyê karin ragirin yanî. Me got yanî wek mewqeyê cografî, wek Kurdistana Sûrî dirêjahiya wê, wek ferehbûna wê, wek yanî pêkhatên dî di nav me Kurda de. Yanî em xem û xeyala nebêjin, divê em hinekî karibin çawa yekrêziya xwe karîba û hala wetenî, rewşa wetenî û şirîkeyê va pêkhateyê xwe yê bin yanî hela siyasî çawa li Sûriyeyê ye ne li Diyarbekirê û li Qendîlê ye. Yanî di vir de ev sebeb in ku ku Kurd hinekî qelen danî. Yanî îro gelek esbabê penaberiyê Kurd yanî rast e belkî Kurd derketin lê esbabê Kurda derketin ji xelkê nav Kurda de bûn ku bi rastî xwendin, berçîbûn, zilm û leşkeriya neçar helbet şerê ku bû li Efrînê û şerê li Serê Kaniyê wana jî sebeb bûn. Yanî îro heta vê derecê jî Kurd bûne wek merta li hemberî siyasetê dervî Kurdê Sûriyeyê. Bêguman yanî ecindatê dewletên dî jî lê digerin. Zihniya Ereba jî dixwaze Kurd wek xeteriyekê ku bi sala hatiye di serê we de hatiye meşandin û Îsraîla di dua bû. Rast e yanî dema got yek bê ser masa te hebe pişta te hebe bêguman xelkê bi ser te de ê yanî. Fe ez bi va awaya dibêjim yanî bibûre ez yanî Kurd dîsa jî heta vê kêlîkê yanî firset heye dema ku Kurd dîsa yek bin berjewendiyê Kurda ba welatên navdewletî yanî hinekî nêzîkî hev dibe rast e hemû kes ji bo Kurda nake lê îro dema danûstandin va welatê mezin tên kirin Rûsya Amerîka û welatên dîtir yanî Kurd pozîtîf dibînin bêtir ji welat pêkhatiyên dîtir. Helbet bêjin ne li Kurdistana me ya Iraqê. Kurdistana Iraqê yanî îro tecrûba me ya Kurdistana Iraqê ber bi çav e yanî. Ew erebên ew kesên ku xizmeta we kirin. Bibûre ez bes vê nuqtê zelal bikim keke zelal. Yanî tecrûba Kurdistana Iraqê bi quweta xwe bi hêza xwe li wan qulibîne yanî ew ereb û ew tiştê dîtir û wext destwerdan bûne. Yanî lê dema ku yek bûn quweta we û hêza we bêhtir bû. Dema ku belawela bûn bêguman kes qedrê mirov jî nagirê. Evana divê hinekî wek lêvegerekê vegerê. Yani em hemû Kurd vegerin û em yek bin lê mixabin kelem û pê û destwerdanê ku nehêle Kurd yek bin bêguman heta niha bi ser neketiye. Mamoste Abbas tê wateyê ku ji bo pêşeroja Kurdan wekû destkeft pêşeroj de eger her çareseriyek ji krîza Sûriyê were dîtin, Kurd nayêne piştguhêxistin, tu ji bo pêşerojê geşbînî, yanî bo nimûne Amerîka, Rûsya ku ku dibêjin hûn bi wan re dirûnin û îcabiyet seyr dikin, wê garantiyekê bidine mafê Kurd e? Di baweriya min de keke Zinal, rejîma weke Beşar Esed diktator, xwînmij ne mumkin e di dîrokê de vegerê weke berê desthilatdariyê bike û dema diktatora her wê xitawî bê. Kurd tarîxiyen gihan keyleka Şoreşa Sûrî û miletê Sûrî sekinî ber ku miletekî azadîxwaz bû. Û ez wê baweriyê me de çareseriya Sûrî ne mumkin e Sûriya ka weberê vegerê û ne mumkin e jî Sûriya ka parçe parçe be. Xeyalat dinya me parçe parçe be û ev jî ez bawer nakim wê di welatên. Iqlîmî baş rola we tê de hebê. Heger hat û çareseriya siyasî ew e ya ku hemû tekez dikin, ne mumkin e bê Kurda destûra Sûrî de Kurd bê behr bibin. Rast e ne li gorî daxwaziya belkî de ye, heger Kurd yek bin, piştevan bin û xurt bin, bêguman ser masê wê gelek tişta bi ser xin. Lê hema zeîf bin, bêguman wê heqê te hinekî zeîf be. Lê ez wê bawerî me, Sûriyeke nû ava divê ew Sûriya heger ne îro bê sibe ê Kurd cihê xwe tê de bigirin ku ma 50 salî xebat kir, Me nikarîbû nifûsê dest xin. Yanî îro firsetek qit'a merahil ji bo Kurda heye. Yanî Kurdistana me Îranê sed sal e xebat kiriye heta niha destûra Îranê de tiştekî Kurd nehatiye danîn. Li Tirkiyeyê de sih sal û 40 sal di destûra Tirkiyeyê de tiştekî Kurd, navê Kurd nîne. Li Iraqê serkeftin çêbû ku Mamohsa Hewas Heker Faqa Azarê nebe û piştre jî Kurd nebûba û Seddam Husên neketiba Kuwête û quwetên hêzên navdewletî neketiba, Kurd nedigihane wê federaliyê. Yanî îro em bêjin Kurdistana Sûrî Yanî qet'a merahil dike heger hat û destûreke Sûrî ava kin, Kurd bi rastî wê mafê xwe yê Kurd di destûra Sûrîye de bistînin û wek ku dizanin jî îro ne li Kurdistana Bakur ne li Kurdistana Îranê ku xizmet û xebat û canfidawî be yanî navê Kurdî û miletê Kurd nehatiye destûrandin destûra wa welatan. Baş e mamosta Basit. Mamosta Elî dawîn pirse yek pirse arasteyê her sê mêvanê xwe bikim. Komentek ku nivîsîbû tê de dibêje Kurdistana Sûriyê welateke bê milet wilo maye. Li gorî niha pirsa min bêje welatekî bê miletê xwe bê piştî deh sala şoreşê ev tişta li ber çav hate gotin niha sînaryoyê pêşbînîkirî jê re çi ye? Ji pêşeroja Kurda re bêguman. Erê di pêşeroj ser rojê berê tê avakirin. Belê. Yanî di ezmûna di Filistîniyan wextê Filistînî hemû li ser hevdû bûn. 30% Yahudiyan xwast û 70% dane wan qebûl nekirin. Wextê ku penaber bûn nema di ti fişar karibûn li ser dewleta Îsraîl jî çê bikirina. Ême ez bi zimanê cada Kurdî dibêjim. Ême wextê îro em dibêjin şoreş şoreş piştî 2012 nema. Wextê îro 70% ji xaka Sûriyê dest rejîmê daye, beryar jî wê dest rejîmê da bêye. Ew giraniya beryara rejîma Sûriyê kesêhanê navdewletî jî vî hesabî dikin. Dîsa wê hesabê me kêmtirî gor ev 30% û ême û ereban tev bê. Ji ber vî awayî ême di pêşerojê de em li nêv destê beryarê dewletî ne, tiştek di dest me de nîne. Me destkeftî nekirine, em li pêş beryarê nêvdewletî ne û berjewendiyê wan in ka wê ew ê çi beryarê bidin ji bo xelkê Sûrî û ji bo pêşeroja siyaseta Sûrî. Kurda ti kertê fişarê bi destê xwe nexistine weke destkeft ku sibe karibin bi kar bînin pêşerojê de. Rejîmê heta niha bi Kurdan îtiraf ne. Di 2011 de banî Kurdan kir wext eva çîrokeke hemû cada Kurdî û xelk dizanê û ji wê çaxê de deng li Kurdan nekir. Ney alîkî jî. Baş. Mamoste Hewas heman pirs. Çi pêşerojek ango sînaryoyek çaverêya Kurda dike li gorî pêşveçûnên 2011 heta 2021 deh sal şoreşê tiştê ku çêbûne û niha biryarê ku derketine rê keftinên ku çêbûne çi tiştek çi sînaryoyek pêşiya Kurda ye divê derbarî de? Mamoste Hewas? Niza dengê mamoste Hewas nayê eger hevkarê min kontrolê. Bibore ji cem bibore ji cem min bû min girtibû bibore. Belê kerem ke Destpêkê bihêle xalekî silav û rêz ji mamoste Elî dîsa dubare ez em pev re bitifqin. Bêguman piştî ez bêjim taybet piştî 2013 hêdî hêdî dest pê kir şoreş hinekî ji mesarê xwe wekî dibêjê derket. Lê fikra bingehîn a şoreşê a xelk xort derketin em ser wê bingehê îro vê civatê de axaftin û danûstandina dikin. Çi teybînî ser hene, çi nekokî, çi meşakilê wê, kî mutacere ji xwe re pêr kiriye, kî xirabî kiriye, ew hemû ez dibêjim em bêjmêrin, em ê bi dehê xala bêjmêrin û ez dibêjim derfeta civatê ne ew e ji ber wê yekê min xwest em hinekî taybet tiştê wekî dibêje civatê de em bi wê nêzîk bibin. Bêguman heke em bêjin Kurdistana Sûrî, Kurdistana Sûrî dever nenaskirî ne. Dîroka nexşeya Kurdistana Sûrî bawer kin gelê biradera ne me daniye. Yanî gelek cara ez dibînim yekî dibêje tevgera siyasî Kurdî li mesela nexşeya Kurdistana Sûrî de heyre tevlî. Ê ma wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî destpêkê de nerînek me yî siyasî hebû. Lê rejîma Be'es ew nexşe danî. Ew nexşe li ji xwe re li sînorê Te'rîbê binêrin û pê ve herin, ew sînor wekî dibêje diyarkirî ye, ew ê nexşe daniye, ne me nexşe daniye. Û ew hebûn ya min destpêkê de got tevgera siyasî Kurdî ji 57 de karî şoreşekî bikin li ber berevaniya hebûna xwe de û nehêlê hebûna Kurd tune bibê, baweriyê min de ew şoreşekî serketî bû. Îro şoreşa me ketiye li qonaxa didwê de, ne li qonaxa hebûnê de. Em şoreşê dikin li qonaxa hebûnê. Em şoreşê dikin li qonaxa cîcîkirina mafê Kurd li hundirê distûra Sûrî a pêşerojê de û şirîkatiya rêvebiriya Sûrî bi timamî her wiha bi rêvebiriya deverê xwe. Nema tê qebûlkirin ti renga deverekî xelkekî dî beyanî ji derveyî deverê werê wê deverê rêve bibê. Mumkin e kak Zinar wek kesekî pospor ragihandinê de tu ji min bipirsê û tu bêjê Gelo wa devernî kurdî hene ne xelkê kurdî de rêve dibin? Mamoste Hewas tu dibêje doza kurdî ketiye qonaxa duê de êdî nemaye di qonaxa yekê de bes li hember li aliyekî din jî pîlana yekem ya ku dijî hebûna kurdan bû ew ketiye warê bicîkirinê de li ser erdê. Rast e, rast e. Sedê sed em mutefik in wê de. Ew sedê sed bêguman dijminê pirsa kurd, dijminê hebûna kurd gelek in. Wek min destpêkê got niha ferzek çêbû heta hêzên xwe nav kirin navêna du kevana de hêzên şoreşê an hêzê opozisyonê baweriyê min ferzek li wê dê jî çêbûwe û ew baweriyê min de meksebeke feydeyeke ji me re wek kurd lê pirsa te îro beşeke ji pirsa navdewletî kêm zêde gelek tişt hene em jê nerazî Gelek tişt hene wekî dibêje taybîniyê me ser hene. Rewşa îro dever yê Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî û nizan ku de ew rewş ne rewşekî îtiyadî ye. Em nerîna me li ser zelal e. Ev xelkê rêve dibin ne xwediyê cih in, nabin tu renga bimînin wê dê û ew e ya biryarên navdewletî tekîdê ser dikin û qerarê diwelî hene. Deverên me yî dî de hinek biryar û astengiyên çewt û şaş ê tê beramberî miletê me tê kirin dibê sedem wekî dibêjê xelkê me vegerê. Lê em çawanê çareser bikin? Gelo bi şîarata em ê çareser bikin yan em karê siyasî berde bikin ser mesela çareser bikin? Em pirsa xwe bênin pirsekî navdewletî, em bikarin tevgera siyasî kurdî wek destpêkê şoreşa Sûrî dest pê kir û ji berî wê jî tê bîra min ji berî şoreşê dest pê qonaxê dihatin xwestin me tehalif çêdikir qonaxê hat xwestin me cibhe çêkir yanî me gelek tişt wekî dibêjê çêkir li vê qonaxê de yek ya ewil baweriyê min de ji me tê xwestin em bihêlin pirsa kurdî bimîne pirsek navdewletî û hebûna xwe li wê dê de xurt bikin û kar li ber de bikin û têkiliyê xwe yî navdewletî di do em bikarin hêzê siyasî û hêzê civakî ê kurdî em bidin ser hev û em bikarin daxwazê xwe û nerînê xwe bêxin yek ji daxwazê xwe ji miletê Sûrî temamî re û her wiha wekî dibêjin hêzê navdewletî re sisê û a sereke bi gumana min de em hêdî hêdî bingehên em bikarin tê de wekî dibêjê aramiyê peyda bikin heta kêmayî em xelkê xwe yî Li derdora wekî dibêjê devera me li çi li Kurdistana Iraqê, çi li ê li Tirkiyê, Kurdistana Tirkiyê, çi ê Libnanê em bikarin vegerin va devera heta bibê sedem xelkê dî vegerin. Îro tiştek dî belkî min behs nekir em mesela siyasî de daketin. Îro hêzek kurdî leşkerî perwerdekirî heye. Yanî bi hêzên navdewletî wekî dibêjê ew hêzên navdewletî pêşmergê roj bi cibhata de bi şerê tîrorê de hêzek navdewletî têre pêre têkilî kirin. Hêzek kurdî nav Hesedê de teybîniyê me li ser silûk û teserufatê wê hene û alîk ye wekî dibêjê lê wek halek kurdî hatiye naskirin hêzek kurdî ew hêza kurdî baweriyê me ev hemû muktesebat in gerek em dan ber çavê. Baş. Mamosta Abdulbasit. Pêşbîniyê te ango sînaryoya herî pêşbînîkirî piştî 10 salan şoreşê û pêşveçûnan çi ne? Nizam Mamosta Abdulbasit dengê te biriye eger tu ji cem xwe dengê xwe vekê dengê te nayê. Niza dengê Mamosta Abdulbasit nayê min. Mamosta Abdulbasit eger tu ji cem xwe Wala dengê te nayê mamosta Abdulbasit nizanim cem te eger te destkariya sîtin kiriye edada te tiştek. Kerem ka belê. Belê mamoste kerem ke niha. Vekiriye baş. Niha kerem ke. Kerem ke. Dê çêbû deng? Belê kerem ke. Ha. Bi rastî dawiya krîza Sûrî her wê werê û divê çareserî bê danîn û em geşbînin yanî bêguman êş û azar û û serpêhatî û kuştin û tarankirin û wêrankirin û demografiyê bêguman evane her heye. Lê Kurd bi çareseriya siyasî wê cihekî xwe bibînin. Kes nikare tecawiza Kurda bike. Kurdê vegerin ser xaka xwe. Em baş di behweriyê de ne. Pêşeroj ti carî zilmê re namînê, çavsoriyê re namînê. Kurd miletekî gelek zehmetiyar derbas bû. Her bi hebûna xwe, bi netewa xwe ve girêdayî ye. Rast e îro wêrankirina gelek ciha heye. Lê ev xarîta cografî, siyasî kes nikare biguhere. Heker hat û guhartin wê mafê Kurda jî bêguman nikarin tecawiz bikin û heker hat û çareseriya siyasî wê destûra Sûrî de Kurd bingihne heqê xwe û mafê xwe. Ev e yanî xebata siyasî û berxwedan bêguman ne rêke wilo vekirî ye û hesanî ye. Lê heta îro Kurd di asta dewlî û navdewletî de cihekî xwe yê taybet hene. Lê zêvî me jî dîsa jî va her deh sala Kurd bibine yek, ser esasekî netewî bibine yek, Pêşmergê Roj derbasî Kurdistana Sûriye bibin, penaberê me xetwa gave ewil ji Kurdistana Iraqê vegerin ser xaka xwe wek hêz û quwet bin û 180,000 li Şehbayê PYD û menzûma PYD rê bidê we ku vegerin Efrînê û Tirkiye jî helbet neçar bê bi qerarên dewlî. Wî çaxî jî çareseriya siyasî miletê Kurd li Ewropa jî vegerê. Hêvî me hemû bi hev re ku karibin çareseriya siyasî û Kurdistana Iraqê ber bi çav bû piştî salê 88 kehnî û gund û bajarê Kurdistana Iraqê wêran bû lê piştî dîtinekê sala notî de Kurd vegerehan ji Ewropa qafle hatin dewlet ava bû bingeh ava bûn wî dexî de jî ez bêjim gelekî giring e dema çareseriya siyasî Kurd li Ewropa jî vegerin Kurdistana Iraqê jî vegerin Kurdistana Tirkiye jî îro bi hezara Kurdên me Efrîn û Kobanî mewcûd in, hazir in. Li ser xaka xwe, hebûna xwe wek mamoste Hewaz gotî du qonax bûn. Qonaxa hebûna te ya netewî, Kurd hişmendiya xwe ya netewî hene. Niha qonaxa du e ku Kurd çawa karibin dest bixin û hebûna xwe û destûra xwe û wicûda xwe, haziriya xwe û îtîrafa xwe di hundirê destûra Sûrî de bi rastî ev ya herî giring û karin ku Kurd bi ser xin di destûreke Sûrî nû de. Wek min got, qet'an merahil ji Kurdistana Sûriyê re gelekî muhim e. Dema ku îtîrafek destûrî Kurd hebin, îro jî wek min got, ne li Kurdistana Bakur, ne li Kurdistana Îranê sed sal e ne di destûra va welata de ew kesê îro mel'eba Sûrî tevlûhev dikin, mel'eba Bakur ber destûra Tirkiyeyê de hebûna Kurd cespênin. Bahoriya min de Kurdê Sûrî zanan û şehrezan e ku dema ku destwerdan ji yer bê wê karibin mafê xwe di warê diplomasî heta niha destê Kurda û Encûmena Kurdî meqbûl e û aştiyane li hemû hêzên dîtir hêza herî ku Yanî rewa ye û xuyayî ye ku karibin danûstandinê bikin û ez di wê baweriyê de me projeya netewî ya ku Serok Mesûd Barzanî piştevan e jê re wê bi ser keve û Encûmena Kurdî wê hemû wara de karibê xwedî li miletê xwe derkeve û miletê Kurd jî lê xwedî tevl û kêm û kêmasiyê wê. Gelek spas ji bo birêz Abdulbasit Hemo endamê Polîtbûroya PDK-Sê û gelek spas ji bo birêz Hewas Egîd endamê Serkirdayetiya Tevgera Çeksaziya Kurd li Sûriyê gelek spas ji bo birêz Elî Şêxo Serokê Şaxê Hewlêrê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya û temaşevanê ja spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.